Civîneke sê alî ya girîng di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk, Meclisa Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser hat li dar xistin. Di ewê civînê de biryarên pir girîng hatine girtin. Di wê derê de behsa diyaloga bi desthilata nû ya Şamê re hatiye kirin. Di wê derê de piştrast kirine ku hemû pirsgirêk dikarin bi riya diyalogê çareser bibin û ew alîgirên wê ne. Her wekî gotin ku divê saziyên leşkerî û her wekî sivîl beşdarî dewleta nû ya Sûriyê bibin yanî desthilata nû ya Şamê bibin û bi riya diyalogê vê bi hev re çareser bikin. Behsa vegera koçberan kirine, gotine divê koçber êdî vegerin cî warê xwe yê ji hêla dewleta Tirk ve bi taybet hatine dagirkirin. Di heman wextê de her sê aliyan li ser wê yekê li hev kirine ku gerek desthilata nû ya Şamê bi erka xwe rabe û êrîş li vê deverê werin rawestandin. Civîn doh di navbera wan de pêk hat, aliyan di civîna xwe de eşkere kirin ku wê li heremên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ji bo bihêzkirina beşdariya siyasî di pêvajoya nû ya Sûriyê de rêzê civînan pêk bînin. Her sê aliyan diyar kirin ku bi riya diyalogê dikarin pirsgirêkan bi desthilata nû re çareser bikin. Li gorî encamnameya civînê, pirsgirêkên wekî tevlîbûna saziyên leşkerî û sivîl û vegera ewle ya koçberan dikarin bi danûstandinan çareser bibin. Her wiha aliyan gotin ku gerek hemû pêkhateyên Sûriyê beşdarî pêvajoya siyasî bibin. Aliyên civînê di çarçoveya diyalogên di navbera Qesedê û desthilata nû de banga bidawîkirina şer kirin. Her wiha ji rêveberiya nû ya Şamê xwestin ku berpirsyariyên xwe li beramberî êrîşan bicî bînin.